Ya Kurdistanê re ne. Ev çikê mobayê ne eno rêportajek çawa dûrî ereb bike û çawa xwe parêzê. Saeta we xweş rehmet dê bavê we Xwedê xêra we mezin bike. Kezeba me ji Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûrî şerê girtî vegîna. Ev kemamat e. Tê de ê cahil hene û ê medrûkî hene. Ev proşorê me ya. Tê de em ê çilo parastina xwe bikin ji vê nexweşiya bela bûye marketê. Gelek xitwat hene divê pêk bînin. Weka mesela ya ewil em mesela tu hevala xwe li medresê û xwe dûrî hev bikin. Gelekî xwe nêzîkî nekin hev nekin ji bo ev nexweşî neyê belakirin. Ya di dua tu şerê hatî tu ji dikanê hatî divê tu ava tû destê xwe xweşik bi av û sabûnê bişûyî ji bo heta vîrûsat hebe ser destê te nemînin. Ya dîna tu hatî destê te lewitiye bi destê xwe nedê çavê xwe ji bo çavê te kul nebe û nexweşî neyê belakirin. Ya dîna jî te dît tu pişikî tu bixwî ala tû bila Klînsatan li ber devê te be, bi îhtîmala tu nexweş bî an hevalê te nexweş bî ji bo nexweşî newê te, ji bo siheta te. Ya dîna jî em ala tûl kemamî îstemal bikin û mesafê li nava xwe û hevalê xwe de bigirin. Tamam? Kerem ka.